Di wê tengavê de bê, Sahrawî giştî heta digihînê Iraqê bi giştî heva di bin destê Zenûbiyê de bî. Nehat qebûlkirin. Da cî Rûma de bale xwe pê dinê, hew jina bi çi tunî hat kuştin, bi çi tunî yanê wê jinê we qisa wê avakirina hatibî çêkirin. Gilû kirin û di kura erdê jî wî tuneyî. Yanê bi xwe alimekî pir mezin 306 366 şagirtê xwe hebî, hew jina gotin hevim şabizî. Wê çaxê navê kirin şeytan. Yanê jin kole bê û mêr jî dibê destedar, bes ew jî hîn kole kolayê. Yanî hîn kolebînê ji wan re dikê, him destedarbînê dikê, dikê dikê li dayika xwe dikê, li xwişka xwe dikê, li hevjîna xwe dikê, li hevalê xwe dikê. Navê min Hemîde Omer Mihemed e. Bi rastî yanî wek Komîteya Perwerdeyê ê Hereketa Jinên Kongra Star hev perwerde hat vekirin ji bo hemlek 8 Azarê di 2024 a de me xwest em em û hevalên me bi hev de re em perwerdekê komîsyon hemî gijene ne sê ders ne yek li ser 8 Azarê bî her li ser taasub cinsewî ye û sibe di ser dîroka jin e. Yanî bi rastî perwerdekî dew neh kes hevalê mêr tê de hazir bîne. Yanî perwerdekî pirî xweş derbas dibe, nîqaşî tê de tê kirin. Zêdetir me xwest em li aliyê jin di dîrokê de çêkirî di civaka xwezayî de, di hedara Somaliyê de, heta di Etyena de û heta di hedesê resmeliyê û seroketê ji bo çi dibe azadbîna jinê. Dixwest zêdetir seroketê vê bi me re nîqaş bike. Pirtûkê seroketê de xwestin jî di sosyolojî heriyê de li ser taasub cinsewî jî pirden dike, dixwaze zêdetir ver bike. Xwestin jinê jî di hedara Somaliyê de bişkînin li ser berhendê jinê li ser hemî tiştê jinê ava kiriye li ser jiyan bikin. Dest li dare hedesê resmeliyê û heta naka de jî em di şekil de hatiye gerin bes di madmûn de hîn desthilatdariyayê. Dixwestin jin û mêr yek bi kole be yek jî desthilatdar be. Bes hemî mêrê jiyanê bila zanibin gijî bi giştî koleyî resmeliyê ne. Komey yanî bi xwe ki tiştê ki hedesê resmeliyê li serê me kiriye dixwest hemî civak kole be li ser vê civakê jiyan bikin. Em jî wek civaka Efrînê di şeva de jiyan dikin. Em zêdetir li ser vê nîqaş dikin. Em alîk jin, em alîk mêr, em bi hev de re jiyan dikin û em ê bi hev de re jiyan bikin, em ê bi hev de naskirin bidin. Em dixwazin em ne kes kole bin û ne kes desthilatdar bin û em dibên hemî 8 Azarê li hemî jina pîroz be û li hemî kesê me temaşe dike pîroz be û em dibên bes ji desthilatdariyê re. Hatina me yê vê perwerdê ku em dibin wek xweseriya mêr di vê perwerdê de jî li ser girîngî 8 Azarê ye. 8 Azarê cejnekî jiyanî bû yê alemê bû. Em wek jina Kurd di vê demê de wê jî xwe tê de dît. Xwest cejna jinê bide naskirin bi dinyayê re. Ev cejna ji ku derket? Va cejna çi bi xwe re anî? Çi çêkiribû? Wê çû nêzîkî aştiya jiyanê bibe yanî selametiya dinyayê bibe. Cejna jinê bi xwe re gavekî pir pêşketî çêkir. Cejna jinê bi xwe re ne bes zêhniya jin tenê, bi xwe re jihniya zêhniya mêr jî bi xwe re yavaş yavaş ava kir û nerm çêkir. Dema ku zêhniyê hat geherîn, zêhniya civakê jinik kanibe azadiyê di xwe de bibîne û biçîne, wê kanibe civakê jî leno nîvî dinyayê jin e, yani nîvê civakê jin e û hew nîviya jî kanibe wê nîvî di bi xwe re çêbike, wê demê civak sererast dibe û azadiya civakekî di rêya jinê re tê azadkirin. Cejna jinê em bi vî çavî lê dinirin. Îmad Elo ê Desteya Tenduristî bi boneya cejnê jinê ê 8 Adarê em derbasê ev perwerdê bûn. Perwerde jî bi xwe lûkilî ne yanî ser dîrokê jinê, desthilatdariyê ser jinê tê kirinê. Bi xwe jî me re pir pêwîst e yanî pir lêkolîn tê çêkirinê. Wek min ez carê yekemîn derbasî perwerdê dibim, encamna pir baş têne nirxandinê. Perwerde bi xwe wek nên û avê ye ji mirov re gerek e her demekî me re derbasî hundir perwerde bibe. Tiştî me ji perwerdê re kirî pir tiştên ji me re hinekî zelal bûn yanî meselen em bibên. Rastiyê jinê hinek ji me re zelal bû. Ev desthilatdarî ser jinê dîsa hat şîrovekirin hinekî zelal bû. Pir tiştin yanî ser jinê me nizanî hate diyarkirin ji me re. Em cejnê jinê pîroz dikin. Em beriya em li xwe pîroz dikin, li jinê jî pîroz dikin ji ber ku dayika me jin e û hevalê me jî jin e.